Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara dîsa bi hikayekî em huzûra we dane. Ez ê meselekî we re bêjim înşallah hûn dîsa guhdar bin. Xweda Teala we jî me jî bide îstifadekirin. Dibêje rojekî merivek çûbû hecê. Dibêje hecê yek lê rînîkî berê xwe daye Kabê dest xwe vedike dua dike. Dibêje ya Rabbî tu yardimcî û alîkariyê însanê durist bî. Ya Rabbî dibêje tu bînî însanê durist ef û mexfîret bikî. Ya Rabbî însanê xwe guneha diparêze tu wan efû bikî. Dibêje hema evî duayî tekrar dike. Ya Rabbî tu alîkarê însanê durist bî. Dibêje ki ey falan kes tu çira vî duayê dikî? Ê dije werê kêlaka min rûnê ez mesela xwe te re bêjim. Dije bira rojekê ez dîsa hatim û hecê min dua dikir ez rabûm û Kabayê Şerîf dekevim, Heremê Şerîf dekevim, dibêje nigê min kîsekî ket. Dêje min ew kîs rakir min lê rênî 1000 zêr tê dane. Dibêje nefsa min ruhê min min re mucadele kir. Nefsa min got kuro 1000 zêr te dît hema bixe cêba xwe piştê wê tewbe bike Xwedê te efû ke. Dibêje îmana min ruhê min got kuro malê heram e, tê malê heram ça bî vî bixwî, ne tu hatî beyta Xwedê, tu hatî mala Xwedê. Dibêje ruhê min, îmana min, nefsa min wisa nav hev da mucadele kirin. Dibêje wê anê da min dî dengek hat. Merivekî got ey ehlê cemaetê zêrê min winda bûne, kîseke di wî kîsê da 1000 zêr hene. Kê wan zêrê min bide min, ez ê di wan zêra 30 zêrê bimê da. Dibêje min goyê xwe da îmana xwe hema çûme ba mêrkê min got ev an zêrê te. Dibêje min zêr da mêrkê, dibêje mêrkê 30 zêr dane min û mêrik çû. Dibêje ez hatim pazarê min lê rênî kî nava pazarê da kola dirfoşin. Dibêje ez çûm min lê nê kolekî wî derê ye, mevrekî aqil tê kifşê. Dibêje min got fiyeta vî kolê çi qas ye? Got te min da 30 zêr e. Dibêje min 30 zêr dan min ew kole stand. Dibêje piştî wî ew kole muddeteke em gel hev man, min dî hine însan tên wî kolî re xeber didin. Dibêje min got wî kolî min got ev çi ne tên te re xeber tu van mevre nas dikî? Got gote min belî, te ez ev qencê min kiriye ez ê te re bêjim. Got ez kurê padîşahê Hebeşîstanê me. Dibêje dewleta Bîzansa hat şerê Hebeşîstanê kirin ez bûme kole ketime destê wan. Ez hatime vê derê te ez kirîm. Dibêje niha van mevre ez nas kirim çûn gotine bavê min, bavê min 50,000 zêr hazir kiriye ji bona min yê bê te pirs bikê te bikirin. Yê ba te min bikirin. Dibêje dema min qencî te dîtiye dema hate ba te bêje wele 50,000 zêr tu û nedin ez wî kolî nama we. Belê dibêje zemanek derbas bû em meriv hatine bal wî dibêje hatin dibêje gotine min da got eva kolî tu nafiroşî got min got ez dirfoşim. Çi qay tu dirfoşî got min got wele 50,000 zêrê ez dirfoşim. Dibêje 50,000 zêr dane min û kolê xwe dan çûn. Dibêje piştî wê min mal top min eşya Mekkeyê kirî hatime Medînê Medînê min eşya kirî ez hatime Bexdadê. Ema me Bexdadê min xwe re dikanek vekir min ticaret kir malê min zêde bû bi wê malê helal dibêje ha. Yani helalî kiriye duristî kiriye Xwedê çi lütfê jê re kiriye eva lütfa xwe dibêje. Dibêje ew lütfa Xwedê min kiriye ew ê lütfê dibêje. Dibêje Bexdadê rojekî hevalekî min hat got kuro wele falan kes miriye ew falan kes mevrekî zengîn e xîzekî wî heye û ezeb e ber mêrkirinê ye tu jî û ezebî û werê em ê wê keçikê te re bixwazin û malê mêrik miriye mîrasa mêrikê ji keçikê re maye. Dibêje min jî qebûl kir, dibêje rabûn çûn keçik xwastin keçik dane min. Dibêje wextê em zewicîm ez zewicîm ez çûme mala mala xwe tabî milkiyeta wî mevrî hemî min re maye. Rojekî dice xanima min jina min min re got eva zêrê bavê min in pê ticaret dikir ev mal min re ma. Dibêje ez ketime ciyê zêr zêrê wî min dî kese kese danîne ber hev kîsik kîsik dane ber hev ser her kîsikî yaz kiriye İşte hezar hezar ser kîsikek yaz kiriye 970. Dibêje min çira min got çira gotê min got ev çira yaz kiriye 709 ? Dibêje wala bavê min çûbû Mekkeyê Mekkeyê zêrê xwe winda kiribû mevrekî temîz mevrekî salih mevrekî baş mevrekî durist û zêrê bavê min dîtibû bavê min pirs kir ewî mevrî bir zêrê bavê min dayê bavê min di van 907 000 zêra 30 zêr dane wî 709 zêr ma bavê min îdî got ewa perê min ê indabiye demekî malekî helal e min re ma xize navê kîsî danî vê derî. Dibêje ev kîsî wî ye. Pey tezehşê mêrkî hate serê wî. Got keçik got jinik got wallehî ew meriv ez im. Got Mekkeyê ew pere min dît. Îmana me û nefsa me micadele kirin, ruhê me nefsa me micadele kirin, me xeberê îmana xwe kir, me ew zêr da bavê te. Demekî zivirî zivirî malê wî dîsa hemî bû bû mîrasa me, eva tu bûyî jina me malî ma min re. Gelê guhdara yanî eva dibêje gelek însan dibê kuro tu hîkaya dibêjî ev hîkaye heqîqet in. Yanî eva tiştekî bûyî ye di kitêba de derbas dibe. Însan dema durist be, Însan dema rast be, însan dema doxrî be, rastiyê xeber de, Xweda Teala muşkulatê pêşiya wî radike, bela musîbetê pêşiya wî radike. Ber wî em xwe re duristiyê bixine distûr, em rastbûnê xwe re bixine rehber, pêşiya me bi tund tiştê nebaşê rabin. Eva bi heyata xwe ez dibêjim, gele musîbet û bela hatine serê min, bi rastbûyê, rastîbûnê Xweda Teala ez bela xelas kirime. Hûn jî diristûyê, rastiyê, xwe re bixine rehber, Xweda Teala wê rehberiyê bela musîbeta pêşa we rake. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.